Li navçeya Siwerek a ser bi bajarê Rûhayê di salê de 500 ton firingî bi navekê din domate tê hinardekirin. Li navçeyê cotyariyek alternatîv di nava 4 salan de pêk hat. Domateyên ku hatine çandin vêga tên çînîn û têne hişkirin. Karsaz frengan ji gundiyan dikirin, dûvre hişk dikin, ji navçeyê rê dikin bajarên Rojavayê Tirkiyeyê, ji wir jî rê dikin welatên Ewropayê. Sektörük berê li İzmirê û Manîsayê bû. İja wê derê Erdê wê derê, doğa wê derê Erdê wê derê hinkî kal bûn. İja ji ber wîya va sektora hat vê derê herema me ya Kurdistanê em dibin hat Bakur, hat Amedî va cî em dibin hat Qereçdaxê. İja li vê derê eş dikin ev sektora ji wan ra vê derê pir baş e. Xwezaya vira, heriya vira, em bibin pehaşa frank mehna wîya da vira ji wan ra tercîhê û va ji ber karê demsale dikin, karkerê demsale dikin, ji wan ra jî pir baş e. Karsaz û karker dibêjin firingî li deverê Amed û Rihayê de ji ber tav û hewayê zû hişk dibin û bi tem dibin. Karker frengan bi yekrêzî radixin, dikin du felqe, dûvre xwe dikin, li ber tavê didin hişkirin. Karker dibêjin karek zehmet e, lê bi rojane perê xwe qezenç dikin û bi wê perê zarokên xwe xwedî dikin. Firingiyê werin wexta werin kesim yani werin jêkirin em ji li pê wan xwe davênê. Em ji li pê darin yani arê de 4 deqe derbas bike berî 4 deqeyê em bavêne qeymaq digirin xuya wî faydê nadî. O karê me vay şükür em ji Rabê xwe şükür dikin. Elhamdülillah Xwedê quwet dayî me em ê bişoxulin. Zarokê xwe tên, zarokê zehmet germ e, ber wê em dişoxulin, zarok hûrên. Em mecbûr yanî vê kara ji me re vira xweş e, vira ji me re nêzik e. Em welatê dûr av tune bû, vira av heye xweş ji me re. Ewropayê firingiyên ku di kontara çiyayên Qereçdaxê de bi destê jinan tên zûhakirin, ji bo sosên xwarina pîza û hamburger tê bikaranîn. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Siwerek.